Silav roj baş hevanno hêvîder mûtev başin çend û çên ku me amade kirine dixwazim dîsa ji we re pêşkêş bikim hem ji Sûriyê hem ji Amerîkayê û hem jî ji Tirkiyê. Daxuyanî hene, beyanat hene û di vê çarşevê de hin îdayên balkêşî hene. Wekê mînak Tayyip Erdogan Mazlûm Abdîlhev kirine hevûdû bibînin. Elbet nûçeyek xweş e, nûçeyek xêrê ye, lê hê jî îddia ye. Em nizanin rastiya wî çi qas heye. Wekî din Tom Barak niha li Duhayê daxife, ev du rojin li ser hev tiştên pir balkêş dibêje, pergalên weke nenavendîbûn ku Rêveberiya Xweser dixwaze, weke pergalên weke federasyon dibe hemî fasafîson e. Yani tiştekî wisa bikêrî milletan jî naye û dibe hikûmetên herêmî îdia dikin ku gel dikarin aram bin bi van tiştana. Lê dibe me jî wekî Amerîkayê me xeta kir. Mesela yek ji xetayê me ê girîng ew e, me çima li rojata navîn ji Kurdan re pergal ava kir. Me çima piştgirî da Kurdan ji bo avakirina herêmên Kurdistanê, wekê Başûrê Kurdistanê, weke Rojavayê Kurdistanê. Binêrin. Tom Barak mirovê dewleta Tirkî ku niha li ser navê wan dixebite. Rewşekî wisa heye. Niha nûçeyên ku di vê çarçoveyê me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim eger hûn amade bin. Mala we ava vîdeoyê me doh gelek hatin ecebandin, hatin temaşekirin, hûn her hebin. Nizanim yani şîroviyê me têne hez kirin. Ya xwezî we zaniba ji qas telefon ji me re tên, ji qas peyam ji me re tên. Eger ez nikaribim bersiv bidim hemî peyaman ez ji we lêborîn dixwazim. Ji bo merû bikaribe bersiv bide peyaman heqeten pergalekê ciddî sîstemek lazim e, wext lazim e. Ez dixwînim lê nikarim bersiv bidim. Tenê canan de ecî bînim peyamê we. Piştgiriya we jî çêbû di van demên de wî de hem maddî hem manevî mala we ava. Hêdî hêdî hevalên me ê karsazên me ê sponsor derdikevin, piştgirî didin me. Di demên pêş me de em ê bibînin. Yani me plan kiriye li Bakurê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê em wekî ekîp kar bikin. Çend heval bi me re dixwazin bixebitin. Em binêrin ka wê çawa be. Yani amadekirina belgefîlman, amadekirina çîrokên kesan, şexsan, fikrên siyasî, bernameyên siyasî di vê derê de ku heta nîvê şevê bidome, bernameyên dîrokê, hevpeyvînên di nava kolanan de, ev hemî li ser navê ekîba me, kanala Bedran de re em ê bixebitin. Me tiştekî wisa plan kiriye. Niha em li bendêne ku hinek bingeha wê were amade kirin, ka em binêrin. Vê gavê hê zû ye tiştekî nebêjim, lê ekîbê me hatin esas kirin, niha di nava amedekariyan de ne. Ji vê derê ez gelek spas dikim ji bo hevalên ku piştgirî didin vê kanala me, dixwazin me pêş bixin, dixwazin dengê me bigêje nava her malbatê Kurdan, bigêje her koşê Kurdistanê û bigêje her Kurdê ku li deverekî cudayê cîhanê ye. Xwezî we bizaniba ji qas telefon tên. Ji Avustralyayê bigire heta Kazakistanê. Bawer bikin, pir xweş e. Yani wisa sînerjiyekî netewî ava biye di nava me de. Quweta me biye yek, ka em binêrin, em hêvî dikin tiştê xweş derkevin. Yani ez jî heqeten bi kelecanim. Ez bibînim ku ew hevalên me ê ku di ekîba me kanala Bedran derê de cih digirin, ka em ê xebatên çawa derbixin. Yani heyecana wî jî hinekî li ser min heye, em binêrin ka çawa be. Rêveberiya Xweser salvegera rûxandina rejîma Baasê pîroz kir, got gavên ku hikûmeta veguhêz di nava salekê de avêtine, cewhera daxwazên milletê Sûriyê rewşa wan hêviyê wan îfade nake. Rêveberiya Xweser bi boneya salvegera yekemîn ya rûxandina rejîma Baasê teqebûlê heştê Kanûnê 2024 dike, daxuyaniyekî nivîskî weşandiye. Di daxuyaniyê de kiryarên ku rejîma Baasê di dema desthilata xwe ya li Sûriyê de pêk danî hatin bi bîr xistin û wiha hate gotin. Çûyîna wê rejîma despotîk gaveke girîng bû, lêbelê rêya herî girîng û dirêj hê jî li pêşiya me ye. Xebata ciddî ya avakirina Sûriyeyekê demokratîk, azad û ne navendî hewce dike ji me re. Ku tê de heq, maf werin parastin, cudahî werin rêzgirtin, zordarî, neheqî, bêparîkirin werin rakirin.
bêparîkirin hevanno merov ji tiştekî bêpar bimîne. Ez bawer dikim di wê manayê de bikartînin. Yani merov ji tiştekî bêpar bimîne. Bêparîkirin divê were bidawî bibe. Ev qonaxa dîrokî di rêya Sûriyeya nû de ya herî xeternak, tehlike û hesas e ku hişyariya neteweyî, newêrek, yekgirtî û çalakiyekî hevgirtî dixwaze. Ez dubare bikim newêrekine nêrînek yekgirtî divê. Ev qonaxa dîrokî di rêya Sûriyeya nû de ya herî xeternak, hesas e ku hişyariya neteweyî, nêrîneke yekgirtî û çalakiyekî hevgirtî dixwaze. Gavên ku hikûmeta Veguhêziya Sûriyê di nava salekê de avêtin, cewhera daxwazên milletê Sûriyê rastiya wan, hêviyê wan îfade nake. Yani li pêşiya me hê pir karên dûr û dirêj hene, em hê bi ser neketine, Sûriyeyeke azad ava nebiye. Yani hikûmeta berê a despot, dîktatoriyal hilweşiya, lê çûna wî de hikûmetekî mîna wî heye. Ji ber vê xebata me hê dûr û dirêj li pêşiya me ye. Tiştekî vê gavê merov pîroz bike tune ye. Mesela bi hikûmeta berê re jî me hewl dida em diyalogê çê bikin wekî Kurd, aniha de jî. Di her du deman de jî em bi ser neketine. Tiştek ku em tê de bi ser ketine, hebûna rêveberiya xwesere, pergala me ya îro ye, milletê me kêm be jî di nava aramiyê de ye. Elbet eger dewleta Tirkiye êriş neke. Dewleta Tirkiye êriş bike, aramiya me xira dibe. Vê gavê tehdîta herî mezin ya li ser Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye. Meriv di wê derê de ancak dikare tiştek bi dest bixe. Em cih bidin vê îddiayê hevanno, hûn dixwazin ez maşeta xwe bînim ser ekranê yan jî wisa bihêlim. Eger kêfa we ji vê dîmena pişt min re tê bila dîmen, ez dibêjim qey dîmenek xweş e. Bila hinek wisa be, dîmen nexirab e, tiştekî tune. Yani dîmenê ez dîmenê Tayyip çi wa nîşanê we bidim? Çima nîşanê we bidim? Ma çi bûye bi Tayyip? Hûn dixwazin ez hinek ê Mazlûm Ebdî nîşanê we bidim, bila Tayyip jî li kileka wî be, ne mesele ye. Ji bo xatirê General Mazlûm Ebdî em ê tehemûlê Tayyip Erdogan bikin hinek. Em çi bikin? Ama hevanno, van gotinên tombara hinek li ber çavan bigirin, gelekî giring e tiştê ku dibêje. Ez ê ji we re yek bi yek bixwînim. Bersiva rêveberiya Xweser hê tune ji bo wî, lê ene kesê daxuyaniyekê daye. Rêveberê Enstitûyî Ewropayê ya Lêkolînên Rojhilata Navîn û Bakurê Afrikayê, rêveberê wî ye Adîl Baxewan. Ev îdia derxist pêş, diyar kir ku Tayyip Erdogan û General Mazlûm Ebdî li hev kirine ku hev û du bibînin. Lê belê problemek heye. Ew jî Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara hewl dide rê li ber vê hevdîtinê bigire. Analîza Adîl Baxewan bi sernavê Ehmed El-Şara naxwaze Rojavayê Kurdistanê bibe wekî Başûrê Kurdistanê. Bi vî şeklî ye nivîs. Yek, Erdogan û General Mazlûm Ebdî li hev kirine ku di demekî herî nêz de hev û du bibînin. Her du alî jî difikirin ku ev yek hem di berjewendiyên Kurdan de ye hem jî di fayde û menfaetên dewleta Tirkiye de ye. Du, Herêma Kurdistanê di avakirina vê rewşa nû de roleke sereke lîstî ye. Sê, piştî hevdîtina General û Erdogan, hevdîtina General Mazlûm Ebdî û Serok Apo jî di bernamê de heye. Çar, Ehmed El-Şara hem Suudî Erebistan hem jî Amerîka xistiye dewrê da ku General Mazlûm Ebdî û Tayyip Erdogan hev û du nebînin. Ji ber ku ew difikire ku başûrîkirina Rojavayê Kurdistanê, yanî Başûrê Kurdistanê çawa be, Rojavayê Kurdistanê jî bibe mîna Başûrê Kurdistanê, başûrîkirina Rojavayê Kurdistanê wisa pênasê dike, tirs e, metirsî ye, xeterî ye li ser tevahiya Sûriyê. 5. Şam çiqasî nêzî Riyadê bibe, Enqere, Tirkiye û Qamişlo jî ew qas nêzî hev û du dibin. 6. Berjewendiya bilind ya neteweyî ne îdeolojiyê nas dike ne jî dîrokê, olê û ne jî çandê nas dike. Ev tespîtên girîng in ez ê dîsa lê vegerim. 7.
Ji bo Kurdan dema biryarên dîrokî ye, gelo wê di kîjan eniyê de bin. Yani pêşketinên dîrokî ji bo Kurdan di kîjan eniyê de bin. Enî di mana gelo di şer de bin, di diyalogê de bin, di aboriyê de bin, di dîplomasiyê de bin. Di kîjan eniyê de Kurd vê gavê di arîfeya serkeftinê de ne. Ya din jî eniyekî din jî heye. Behsa tifaqê dike. Kurd di kîjan eniyê de bi ser dikevin, ya din jî gelo alîgiriya Tirkiyeyê tu bi ser dikevî, yani tifaqê bi dewleta Tirkiye re çêbikî li rojhata navîn tu weke netewa Kurd bi ser dikevî, yan tifaqê bi İsraîl û Amerîkayê re çêbikî li rojhata navîn bi ser dikevî. Vê gavê hevano, tabî pirsekî bi vîya we heye, em nikarin biryarê bidin. Konjonktûra siyasî ya rojhata navîn bi xwe biryarê dide. Niha ez dixwazim werim ser xala pêncan ku ew îdia dike, tiştekî balkêş e. Mala te ava. Yusuf Güneş her hebin. Xwedê hezkirina we zêde bike. Hezkirina me jî ji bo netewa me, ji bo milletê me ye. Em jî di wê armancê de xizmetê dikin. Temam e? Süper. Hûn her hebin. Hevan binêrin çi dibêje? Şam, yani Suriye, çi qas nêzî Erebistana Siûdî dibe, dewleta Tirkiye jî ew qas nêzî Rojavayê Kurdistanê dibe. Xuya ye li ser Sûriye ew dikin. Çi dibêjin? Kap davêjin. Erê. Yani dikevin qayîşê. Niha Ehmed Elşara pêdiviya wî bi perê heye. Perê dewleta Tirkiye tune ye. Dewleta Tirkiye dixwaze jaliyê siyasî ve bi bandor bibe, hukm li Sûriye bike, lê jaliyê siyasî ve terê têr nake. Ehmed Elşara dibêje divê ez rêyan çê bikim, divê ez bikaribim petrola xwe bixim qada navnetê wî, divê ez dibistanan çê bikim, saziyên dewletê ava bikim, divê artêşa min were perwerdekirin. Yani bi milyonan na, bi milyaran dolar lazim e ji bo ku Sûriye bi ser hemdê xwe vewere. Tirkiye dibêje ez nikarim jalî aborî ve piştgirî bidim te. Ew demê nikarî. Tu wextê nikarîbî ez mecbûrim berê xwe bidim Erebistana Siûdî, biçim cem welatên Ereb, ji wê derê piştgirî bigirim. Yani Ehmed Elşara ji dewleta Tirkiye re dibêje keko temam eger perê te hebiya te bikaribiya piştgirî bida min, me bi hev re me mala Kurda xirab bikira. Ama anha perê te tune, tu nikarî bidî min. Tirkiye dibê rast e perê min tune ye ama dîsa jî tu bin hukmê min da be. Şam dibê na, ez ê biçim cem Erebistana Siûdî. Ê li wê derê pir pere heye. Niha ji bo bikarib Sûriye bikaribe bi ser hemdê xwe vewere, Siûdî Erebistan pere dide. Baş e, wê demê çi dibe? Tirkiye diskalifiye dibe. Ji planê derdikeve. Êdî nikare bibe xwedî biryar. Li gorî vê îdiayê Tirkiye berê xwe dide Qamişloyê, yani Rojavayê Kurdistanê. Dibêje ka ez bi Kurdan re lehim bikim. Veya tiştekî pozîtîf ez dibêjim, lê bi şertê ku rastiya Kurdan, netewa Kurdan qebûl bike. Eger Tirkiye rastiya Kurdan, netewa Kurdan qebûl neke, statûya Kurdan qebûl neke, wê demê tam li derveyê Sûriyê dimîne. Hem Kurd dibin xwedî pergal, hem Tirkiye jî li derve dimîne. Di her halî de wenda dike. Ama anha qet nebe Rojavayê Kurdistanê dikare qezenç bike. Dev ji Sûriyê berde, wê demê federasyonekî çê dibe, ev federasyon di şûna Şamê de em xwe Enqereyê dikin. Ha, Enqere diguhere navguhere nizanim. Belkî di serê dewleta Tirkiye de ev fikir heye. Yani anha îdia ew e, ji ber ku tişta vê derê de heqeten rast e, carinan belkî mirov Tirkiye dikare derveyê wê bigire ji ber ku menfaetên aborî, berjewendiyên bilind ên neteweyî dibe carinan ne îdeolojiyê nas dike, ne dîrokê, ne olê nas dike, ne jî çandê nas dike. Berjewendiyên netewî dikevin pêşiya her tiştî. Na Tirkiye bizanibe ku hildiweşe temamî, ew ê mecbûr berê xwe bide Qamişlo pêra li hev were. Yani weke kartekî destê xwe de digire. Tabii me dixwest, me hêvî dikir ku dewleta Tirkiye ne ji ber menfaetê xwe, heqeten ji ber
bi hevrabûna me ya qedîm ya kevin li rojata navîn em bi hevra dijîn, em mehkûmê hebû dine, mecbûr em e qebûl bike, ne ji ber menfaet. Ha menfaetê me jî bûne yek. Ana aboriya Tirkiye xirab dibe ya me jî xirab dibe. Hemû em bi heva girêdayîne vê gavê. Ya divê em ji hev qut bibin ya jî em bi heva girêdayîne. Çawa dibe nizanim. Mirov formûlekî bibîne. Heva ez vê mijarê li vê derê wisa bihêlim, ya qet nebe em fêr bûn ku di serê dewleta Tirkiyeyê de tiştekî heye. Eger ez nikaribim pere bidim Şamê, ez nikaribim daxilê nava Şamê bibim xwedî biryar qet nebe ez ê van Kurda re hinekî dans bikim. Bireqsim, dîlan bigirim. Li Rojavayê Swêdayê şer derket hevanu, paşê ez werim ser mesela Tom Barak. Li Swêdayê li herêma Durzyan li eniyên bajarokên Mezra û Mecdel yên gundewerê Rojavayê Swêdayê di navbera hêzên parazvanên Netewî û hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê de şer derket. Li gundewerê Rojavayê Swêdayê di navbera hêzên parazvanên Netewî, parazvanên hêzên Netewî yani hêzên Durzî ne. Çima gotina Durzî nexistiye nava nûçiyan nizanim. Yani çi têda heye bixîne. Hêzên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê êriş pêkanîn, şer qewmî, droneke bombebarkirî ya hêzên hikûmeta veguhêz nêzî xaleke eskerî ya parazvanên Netewî yên Durzyan li ser heman eniyê bombebaran kiriye, lê ziyaneke canî çênebiye. Li gundewerê Rojavayê Swêdayê di navbera her du aliyan de şer derket, pevçûnên bi çekên navî, keleş em bêjin. Beriya Tom Barak em cih bidin Hakan Fidan. Hakan Fidan tiştekî pir balkêş dibêje. Dema dibe serokê Mîtî bûm tekîliya min bi lîderên PKK re hebû. Heta em hatibûn asteya lihevkirinê jî. Hindik mabû em lihev bikin. Paşê dibê ji nişka we xirab bû. Ka em binêrin îddiayên Hakan Fidan çi ne? Wezîrê Karê Derveyî Dewleta Tirkiye Hakan Fidan ragihand ku rêberê PKK Abdullah Öcalan dikare li Sûriyê roleke girîng bilîze. Fidan got dema ku ew serokê Mîtî bû beriya salan wan bi Partiya Karkerê Kurdistanê PKK re lihev kiribûn. Hakan Fidan li Dohaya paytexta Qeterê tevlî foruma 23yemîn ya Dohayê bû bersiv da pirsên edîtûrê dîplomasiyê yê The Guardianê Patrick Wintour. Gelo dixwaze rola xwe bilîze Abdullah Öcalan. Pirsek bi vî şeklî heye. Hakan Fidan wiha bersiv da ez di wê baweriyê de me ku Abdullah Öcalan dikare li Sûriyê rolekê bilîze. Lêbelê gelo ew dixwaze rolekî bilîze yan dixwaze vê yekî wekî amûrekî, wekî aletê zextê bikarbîne li ser dewleta Tirkiye. Em nizanin. Fidan entegrasyona hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ya bi artêşa Sûriye re jî nirxand. Fidan îdia kir ku di navbera Qesedê û hin hêzên girêdayî PKK de tekilî hene. Gotina jor em şîrove bikin, tiştekî nû em vê derê fêr dibin. Dewleta Tirkiye em dibînin ku bawerî bi Abdullah Öcalan nayîne. Öcalan ji wan re gotiye tesîra min li ser Rojavayê Kurdistanê heye, li ser Mazlûm Ebdî heye. Heta di heyeta di hevdîtina bi endamê komîsyonê re jî tiştekî wisa gotiye. Heyeta komîsyonê pirsiye tesîra te li ser Mazlûm Ebdî heye. Wî bersiv daye rast e tesîra min heye ez çi bixwazim dikarim bi Rojavayê Kurdistanê bidim kirim. Tiştekî wisa hebû di hevdîtina komîsyonê de. Li vê derê dewleta Tirkiye jî pê nebawer e. Gelo dibêje Abdullah Öcalan heqeten ji bo menfaetên dewleta Tirkiye dixwaze rol bilîze yan vê rewşa ku ev rewşa ku em tê danê wekî amûrekî bikartîne ji bo menfaetên Kurdan û Rojavayê Kurdistanê. Di vê manê de dibêje ha. Yani wekî amûreke zextê. Yani dewleta Tirkiye tehdît dike. Eger ez bi we re neçim serî, vaye İsraîl heye, vaye projeya Amerîkayê heye, Kurd vebijêrka xwe a din hildibijêrin. Normal e. Me çi gotibû? Menfaetên netewî îdeolojiyê nas nake. Her tişt bo menfaetê netewî. Ya din jî nefikirin ku Öcalan gotiye bandora min li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Belkî li ser Mazlûm Ebdî dibe ku hebe. Lê Rojavayê Kurdistanê weke Bakurê Kurdistanê nin hevando. Bi xwe ava kiriye Rojavayê Kurdistanê. Ev 14 salin.
Di tekuşîna li hember Daişê de ji zarokan bigire heta pîr û kalan herkes tevlî bû. Tê koşiya. 20,000 însanê xwe wan dakirin. Heta ku bi rêya demokrasî, heta ku bi rêya pirsînê tu Rojavayê Kurdistanê îxna nekî, îmkana ku tu bi gotinekî bandor lê bikî tune ye. Tiştekî wisa heye li Rojavayê Kurdistanê û vê jî ji we re bêjim li Herêma Botanê jî wisa ye. Mesela Herêma Botanê însan welatparêz in, lê tu nikarî her tiştî bi wan bidîkirin. Hurmetkarin, ji mirovan re rêz digirin, ji tevgerê re rêz digirin, lê dixwazin ku tevger berê ku gav bavê ji wan bipirse. Çünkü wextê nepirse dixeyîde. Binêrin milletê me Botanê ev 10 salin xeyîdî ye. Pir zehmet re dibe ser pêya. Helwesta xwe nîşan nade. Ji bo hurmetê nîşan nade. Di her malekî de du sê şehîd hene li Botanê. Em dibêjin Colemerg, Gever, Cizre, Şirnax ew herem kompîle di rewşekî wisa de ye xeyîdî ye lê ji bo hurmeta xwe, ji bo hurmeta ji bo zarokê xwe û tevgerê nirxê xwe yê netewî dengê xwe nake. Rojavayê Kurdistanê jî wisa ye. Tavîz nade ji mafê netewî. Mesela tu mafê netewî ê Rojavayê Kurdistanê ê milletê Kurd nas bikî heta ku diçî bila biçe. Ê me pîvan ew e. Mesela pêvajo bi ser dikeve, bi ser nakeve, derbê ku derê ve em diçin ne mesele ye. Em tenê tiştekî dipirsin. Em çi dipirsin? Ke ku zimanê me dibe zimanê perwerdeyî? Erê yan na? Wextê zimanê me nabe zimanê perwerdeyî, tu karî dev jê berdî. Zimanê me li tevahiya Tirkiye yan jî tenê li Bakurê Kurdistanê feq nake. Dibe zimanê fermî? Erê yan na? Wextê nabe zimanê fermî dev jê berde. Mana wî tune yani ser çi li hev dikî wekî din. Ya ji bo ez bikaribim sandwîçekî bixwim. Yo na, nû sandwîçê jî nexwim tişnabe. Ji bo ez bikaribim avekî vexwim na, îjab nake. Misalê heftê de jî dikaribû av vexwara. Ne mesele ye. Mesele heqê netewî ye. Baş e milletê Kurd dikare xwe bi xwe rêve bibe. Mesela li ser coğrafya xwe, li ser qedera xwe dikare biryara xwe bide û pêşeroja xwe bi xwe tayin bike. Erê yan na? Na. Mana pêvajiyê tune. Muheqqeq divê em bikaribin siberoja xwe bi xwe diyar bikin. Qedera xwe bi xwe tayin bikin. Veya nebe nabe yani. Qedera xwe çima bêlim ser zarokên Tirkan? Yani nabe ki hurmeta min heye ji bo milletê Tirk, hurmeta me heye ji bo zarokên Tirkan û ji bo welatên Tirkan û ji bo ala Tirkan hurmeta min heye. Her çend ala wan bibe sembola êrişî û zextê li ser milên eskerên êrişkar nexeme. Hurmeta min heye ji bo wan. Ama ez aynî hurmetî ji bo xwe, ji bo netewa xwe, ji bo milletê xwe dixwazim. Pir normal e. Rewş wisa ye, adet wisa ye. Tiştek ku tu ji bo xwe dixwazî, ji bo yê din jî bixwaze. Wextê wisa nebe ne biratî dibe, ne huzur dibe, ne bihevrebûn dibe. Milletê me Rojavayê Kurdistanê bi vî şeklî difikire. Pîvana me mesela hin heval hene dibêjin alîgirê pêvajoyê ya nealîgirê. Ya mesele alîgiriya pêvajoyê nekî. Mesele encama pêvajoyê. Di encama pêvajoyê de ez qedera xwe bi xwe tayin dikim yan na? Bo min pîvan ew e yani. İşê te tune tu bêjî em serketine. Encam ev e mesele hevano. Ez ana nûçeyên di dorê de pêşkeş bikim. Em li ku derê mabûn? Hakan Fidan çi gotibû? Behsa rola Öcalan kiribû. Baş e? Yani Öcalan dixwaze rolekî bilîze li Rojavayê Kurdistanê yan dixwaze Rojavayê Kurdistanê wekî amûrekî zextê bikarbîne li ser dewleta Tirkiyê. Ez dibêjim wana pêtêgehên gelekî girîngin li ser bifikirin. Fidan entegrasyona Qesedê ya bi artêşa Sûriyê re jî nirxand. İddia kir ku îro helê-hazir di nava Qesedê de hêzên girêdayî PKK hene. Mesela ev jî gotinê xeter in. Amedekariya operasyonekî eskerî ye li ser Rojavayê Kurdistanê. Çima tu îddia dikî ku nava Qesedê de hêzên girêdayî PKK hene? Ka heta doh te digo baş e em qet nekevin avê. Madem mesela ev jî nakokî ye. Mesela vê gotinê jî bigirin. Madem di nava Qesedê de hin hêzên girêdayî PKK hene,
Çima tu ji qesedê dixwazî temamen xwe fesih bike tevlî artêşa Sûriyê bibe. Çima? Madem di nava qesedê de hin hêzên girêdayî PKK hene, aha Karayêlan dibêje em wana vedikişînin. Tamam, hêzên girêdayî PKK ji nava qesedê derdixî û xilas. Belkî 4 hebin, belkî 5 hebin. Em biçin însana bijimêrin, em nasnameyê wan binêrin. Yani sibê ez bixwazim bibim endamê qesedê ez endamê PKK me na? Çawa bizanibî? Çawa zanî yani? Yani insanekî di nava artêşa Tirkiyeyê jî ji PKK dikare hez bike. Nava artêşa Tirkiyeyê de PKK'yê hene. Di meclisa Tirkiye însanên ji PKK hez dikin hene. Nava artêşa Tirkiyeyê de garantî didim we 100,000 însan hene artêşa Tirkiyeyê heyranên gerîlan e mesela. Mümkün e zarokên Kurdan e erê qesedê jî wisa ye zarokên Kurdan hene ji PKK hez dikin. İştera çi yani? Tu wekîlê hezkirina wanê law? Fîdan îdia kir ku di nava qesedê hin hêzên girêdayî PKK hene. Dibêje em dixwazin hêzên ne Sûriyeyî ji nava qesedê werin derxistin. Divê hemû hêzên ku li dijî berjewendî, li dijî ewilheya Tirkiye hatine bicêkirin werin derxistin. Ev gotinên problematîk in hevan no. Em dixwazin hêzên ne Sûriyeyî ji nava qesedê werin derxistin. Ê baş e? Efrînî jî dixwazin hêzên ne Sûriyeyî ji Efrînê derkevin. Mirovên ji serê kaniyê jî dixwazin însanên ne ji serê kaniyê ji wê derê bicehnimin derkevin. Hêzên dewleta Tirkiye li Sûriyê nemîne. Tiştekî pir xweş e. Tamam? Mesela hemû hêzên li dijî berjewendî û ewlehiya Tirkiye hatine bicihkirin werin derxistin. Ji min re îspat bike Hakan Fîdan teş ku derê derxist ku hêzên li dijî berjewendî û ewlehiya Tirkiye di nava qesedê de hene. Teş ku derê pê derxist. Niha li dijî berjewendî û ewlehiya Tirkiye hevan no yek berjewendiyên Tirkiye çi ye? Kurdan eger eleqedar bike mesela berjewendiyên Tirkiye û Kurdan eger yek be ez çima li dijî berjewendiyên Tirkiye şer bikim? Eger ewlekariya Tirkiye û ewlekariya Kurdan yek be ez çima li dijî şer bikim? Wê me dibe yek? Xuya ye ewlekariya te û ewlekariya milletê Kurd ji hev cuda ye. Menfaetê te û menfaetê Kurda ji hev cuda ye. Ji ber vê yekê tu aniha dibêjî Kurdên li dijî menfaetên Tirkiye. Hemî nakokîne nava gotinê wî de ez dirêj nekim, ez nekim nava van nakokiya. Fîdan dibêje hikûmeta Şamê û qesedê dikarin di navbera xwe de li hev bikin. Em behsa pêvajoya tevlîkirina yekîneyên 5-6 hezar kesî dikin dibêje. Hene divê tevlî artêşê bin, divê ev pêvajo bi niyetekî baş were meşandin. Hakan Fîdan behsa hevdîtinê xwe yê berî jî kir Partiya Karkerên Kurdistanê re. Ev jî îddiayekî balkêş e. Cara yekê me dibîsim. Tamam meseleya Oslo hev û zemanê berê rêveberên PKK re hev û du didîtin, diçûn dihatin, rast e. Lê dîsa jî vê derê bi bîr dixe. Dema ez di navbera salên 2009-2013 de serokê Mîta Tirkî bûm, serokê îstixbaratê tekîliyê min bi kadroyên lîder ên PKK re çêbûn. Em gelekî nêzîkê li hevkirinê bûn. Lê Partiya Karkerên Kurdistanê ji ber sedema Sûriyê dev ji vê têgihîştina hevpar berda. Yani dev ji şîrîgatiyê berda. Me tam li hev dikir. Fîdan anî ziman ku dîrok ji dubarebûnê îbaret e. Yani dubarebûn tekerrür jê ra dibêjim pir çêdibe. û bawer dike ku Öcalan dikare li Sûriyê roleke giring bilîze. Niha em warin ser meseleya tombarak paşê jî enekese çi bersiv daye hevan no? Mühîm e vana. Nûnerê taybet yê Amerîkayê karûbarên Tirkiye ê karûbarên Sûriyê em wisa bihêlin. Nûnerê taybet yê Amerîkayê karûbarên Sûriyê tombara got Amerîka biryardayîna li ser awayê rêvebirinê ji bo xelkê herêmê dihêle. Yani biryar di destê xelkê herêmê de ye. Di aynî demê de heyraniya xwe ye ji bo pêvajoya siyasî ya li Iraqê anî ziman. Di nava gotinên tombarak de jî gelekî nakokî hene bila bala we li ser be. Li foruma Doha ya li Qeterê ew cê ku Hakan Fîdan li wê derê ye bersiv daye rojnamegeran dibêje doh rojnamevan jê dibirse doh hûn li dijî pergala nenavendîbûna li Sûriyê sekine.
Niha li Herêma Kurdistanê Iraqê herêmekî federal heye. Gelo ev ji hikûmeta navendî ya rejîma berê ya serdema Saddam Hüseyin ne baştir e? Yani rejîma îro, pergala îro ya sistema federal ji hikûmeta navendî ya serdema Saddam Hüseyin ne baştir e rewşa em tê dane? Te dû gotibû ne navendîbûn xirab e, navendîbûn baş e. Yani merkezî baştir e. Di bersivê de Barak pesnê dîrok û reseniya gelê Iraqê dide, tîne ziman nêrîna me pir hêsan e. Em wekî Amerîka çi difikirin? Binêrin. Em her tiştî ji miletê herêmê re dihêlin, da ku hûn wekî miletê herêmê bikaribin biryarê li ser qedera xwe bidin. Tiştekî bi navê nenavendîbûn, tiştekî li serê navendîbûn, yan jî tiştekî li ser navê federalîzmê tune ye tiştekî wisa di siyasetê de. Ev hemî fasafîson e. Nêrîna Amerîkayê ew e, pêwîst e em hemû van biryaran ji herêmê re bihêlin. Em tevlî karê navxweyiyên gelên herêmê nebin. Em ji we re dihêlin da ku hûn biryarê bidin li ser qedera xwe, li ser siberoja xwe. Rexneya li nenavendîbûnê û tecrübeyê Herêma Kurdistanê, behsa Kurdistanê dike, ka çawa Amerîkaya rexne dike. Mesela Tom Barak Amerîkaya rexne dike. Dibê te çima piştgirî da Kurda? Te çima Kurdistan ji Iraqê veqetand? Aniha tu çima Rojavayê Kurdistanê ji Sûriyê vediqetinî? Mêrîk xwe mahv kir. Rojek berê Tom Barak ragihandibû ku pergala nenavendîbûn li herêmê bi ser neketiye. Mînakên wekê mînakên welatên Balkanan de bû, Lübnan, Libya, Iraqê wekê nimûne nîşan dabû. Gotibû piştî xerckirina 3 trilyon dolaran û mirina bi 100 hezaran kesan li Iraqê sîstema nenavendî aniha bûye pirsgirêkekî mezin. Tirsa senaryoya Balkanan. Li aliyê din di hevpeyvînekê li gel rojnameya di Nasyonal Îmarat Erebî de Tom Barak rexne li stratejiya bi dehan salan ya Amerîkayê girt. Rexne Amerîkayê digire. Çi dibêje? Ew stratejî li ser durustkirina herêmên Kurdî li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê. Bala xwe bidine. Tom Barak mirovê dewleta Tirkiyeyê ji Sûriyê berpirsiyar e, biye bela serê Kurda, di wê baweriyê de ye cudakirina herêmên dewlemend ên bi petrolê ji hikûmetên navendî rewş ber bi şêweyekî Balkanbûnê vebiriye. Bêtir dişibe daweşbûna Yugoslavyayê. Yani ne durustkirina aramiyê. Barak rewşa niha ya Iraqî wekî kaoseke mutlaq binav kir. Amaje pêkir ku her çi qas Mihemed Şiya Sûdanî serokwezîrekî baş e jî lê ji ber hegemonyaya komên çekdar sıfır desthilata wî heye. Qet ne hikûmdar e. Tamam însanekî baş e, lê ji ber hêzên girêdayî Îranê ên çekdar nikare gav bavêje, nikare biryarekî bide. Dibêje Tom Barak. û biryara Amerîkayê di van 10 salê dawiyê de piştgirî daye Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê tamamen dibê şaş e. Me gerek Kurdan ji navendê neqetanda dibêje. Tamam vaya siyaseta dewleta Tirkiye Tayyip Erdoğan jî dibêje me xeta kir destûrda divê me destûr nedawe em biketane me tar û mar bikirin. Barak li ser rewşa Sûriyê jî da zanîn ku hikûmeta niha ya Sûriyê hevkar e, ew welat nêzik e li gel İsraîlê bigêje rêkeftinê. Ev jî tespîtekî balkêş e. Niha bi kîjan çavî Barak li Sûriyê de binêrin. Hikûmeta niha ya Sûriyê yani Colanî yani Ahmed el Şara bi me re temamî hevkar e. Em çi bibêjin wî dike. Sûriye Colanî aniha bi İsraîlê re tam li ber rêkeftinê ye. Amerîka edî li herêmê ne li pê guhertina rejîmê ye. Derdê me ye ku em rabin rejîma biguherînin tune ye. Ama em çi bibêjin Ahmed el Şara gotina me dike aniha. Hatiye wê radeyê. Tom Barak hevano acayip giring e vana. Ev ji wî dibêjim ev îtirafên salê ne. Ev îtirafin. Tom Barak rexneyên tund li stratejiya Amerîkayê ya avakirina herêmên Kurdan li Başûrê Rojavayê Kurdistanê kir. Hem Başûr hem Rojava. Ev yek bûye sedem ku rojhilata navîn bibe
wekî Balkana binêrin. Rojhilata navîn wextê ser û bin dibe, dîsa suç dikeve stûyê Kurdan. Suç dikeve ser hebûna Kurdan. Yani tu çima heyî? Hebûna te bela serê min e. Tu nebayî min dikarîbû rojhilata navîn xweş îdare bikira. Ama ji ber ku tu heyî, tu bela serê min î, ez nedikarim te bi navendê vegirêdim, ez nedikarim te cuda bikim, nedikarim serxwebûnê bidim te. Hûn milletê Kurd bela serê min in dibêje aniha. Tom Barak dibêje. Li ser navê Amerîkayê ez bawer nakim bêje, li ser navê Tirkan dibêje. Ji dirûyê Kurdan de dibê li herêmê aramî pêk nayê. Avakirina herêmên nîv serbixwe ên Kurdan li ser bingeha federaliyekê ji hevketî dibê wisa Kurdistan hatiye avakirin. Yani herêmên nîv dewlet, herêmên nîv serbixwe yên Kurdan li ser bingeha federaliyekê ji hevhatî hatine avakirin. Ji hevketî yani. Barak ev rewş şiban dabeşbûna Yugoslavyayê. Got ev ne avakirina eniyekê yekirtiye. Tom Barak behsa piştgiriya Amerîkayê ji bo hikûmeta Herêma Kurdistanê jî kir. Piştgiriya Amerîkayê ji bo Hêziyên Sûriya Demokratîk Qesedê jî kir. Di berdewamiyê de çi got? Me cureyekê dinya dewleta otonomiya Kurdan çêkiriye. Em bûn sebeb yani me hişk û ew bi xwe muameleyê bi hev re bikin. Çima? Ji ber ku hêsantir bû. Nûnerê Amerîkayê got pirsgirêk problem ew e ku rewş bibe wekî Balkanan. Her wekî çawa Yugoslavya qewmî. Ev rewş tenê ji bo demekî gelekî Kurd de. Paşê dest bi şerê li dijî hevûdin dikin. Tom Barak di aynî demê de balyozê Amerîkayê li Tirkiyeyê jî şêwaza muameleya Amerîkayê aloziyan li herêmê kûrtir kiriye. Muameleya Amerîkayê çi ye? Yani piştgiriya Amerîkayê ji bo Kurdan aloziyan zêdetir kiriye dibe. Li gorî Barak sedem cudakirina herêmên Kurdan ên dewlemend bi çavkaniyên sûriştî ji hikûmetê navendî ye. Sedem temne ew e. We çima Kurd ji navendê qut bûn? Ya ecêb tiştin ya. Ecêb tiştin. Yani merû çawa bike ya. Yani ev însan anha ji Sûriyê berpirsiyar e li ser navê Amerîkayê û li ser navê Tirkiyeyê dixebite. Ama di resmiyetê de li ser navê Amerîkayê dixebite ji Sûriyê berpirsiyar e. Gelo merû li dijî Amerîkayê derbikeve, merû gilîvî bike, merû viya ji wezîfê bigire, ve bela ye yani. Heqeten bela ye. Siyaseta 10 salan ya Amerîkayê rexne dike. Karsazekî ya, însanekî diz e jî. Karsazekî halê xwe yani, diz e yani. Ez hurmeta me ji karsaza re, ez karsaza re tiştekî nabêjim. Min negotiye karsaz. Ez dibêjim ev diz e. Karsaz bi keda xwe xeseş dikin. Ê me niha navbera min û karsazan baş e, ez dengê xwe dernexim. Hevalna. Navbera me baş bûye, em binêrin. Pêdiviya me wan heye, pêdiviya wan jî bi me heye. Ji bo ku ew bixwazin milletê Kurd bi ser keve, şiyar be, perwerde be, karsazên ku wisa bifikirin pêdiviya wan bi qanalê mînayê me hene elbet. Ji ber ku em navîgînin. Em bidomînin ka ev barakê me çi dibêje? Barakê we. Mesela li gorî Barak hemî sedemên pirsgirêkan, sedemê Qawsê, sedemê Aloziyê cudakirina herêmên Kurdan ên dewlemend ji hikûmetê navendî ye. Barak behsa polîtîkaya welatê xwe jî kir. Got wextê ku me herêm ji Kurdan re par vekiriye, çima me petrol daye herêma Kurda. Behsa wî dike. Aniha sedî heştê petrola Sûriyê di destê rêveberiya Xweser de ye. Veya Amerîkayê neda destê Kurda. Veya di encama têkoşîna li hember Daişê de ket destê Kurda. Aniha rêveberiya îro ya Şamê mafê wê tune ye herêmên petrolê şûn ve bixwaze. Hûn zanin çima mafê wê tune ye? Ez ji we re aliyê qanûnî de bibêjim. Mesele ev e. Wextê ku Daişê êriş kir, Kurd nerevîn. Rejîma Sûriye revî. Esker, artêşa Sûriye revî. Ew herêmên petrolê cî dahîştin. Ew milletên herêmê ku dibin parastina rejîmê de bû qaşo, cî de hatin hîştin. Çi bû? Milletên herêmê paşê bi salan şûn ve xwe bi xwe rêk û pêk kir.
بچو و دار و تەڤر و سیلەحێ کێڤن ê mala xwe de li hember Daişê şer kirin, hem heremên petrolê bi dest xistin, hem jî mal û milkê xwe azad kirin. Amerîka jî piştgirî da. Çi bû? Ev herem ji rejîma Sûriyê nehatiye girtin ku şûm ve bidin wan. Keko mişte negirtiye ki ez bidim te. Ev heremên di destê min da, ev petrola di destê min da, min bi xwedana eniya xwe, min bi xwîna xwe, xwîna zarokê xwe, xwîna ewladê xwe ku rejiya ser vê axê, min bi wê xwînê dewr girtiye ji Daişê. Ew Daişa ku tu ji ber wê revî, ji ber vê yekê ev petrola di destê Kurdan de, axa di destê Kurdan de pîroz e. Tu însanekî di vê dunyayê da nikare van hereman teslîmê Colanî û Ehmed Elşar û wan çeteyên li Şamê bike. Nikarî bidî. Çünkü te ji wan negirtiye tu bidî. Tu çima xelkê bînî bixî şîrîgê axa xwe? We bi hevra şer bikire. We bi hevra bi dest bixista erê. Wê demê hûn dibûn şîrîk. Aniha şîrîgatî tune ye. Şîrîgatî tune ye. Ehmed Colanî binêrin hevanno. Ew Ehmed Colanî ku dibêje ez têm dêre zorê herema petrolê, Remelanê, herema petrolê yan jî deverê din didim şîrîgê we. Ji bo azadkirina van hereman şer kiriye nekiriye. Yan berova jî. Ji bo têkbirina van hereman şer kiriye. Wê demê çima bikim şîrîk? Nabe. Tamam. Aniha bila Şamê be, Şam bi dest xistiye. Deverê ku wan bi dest xistiye destî wan da ye. Yani ez dibêjim merov kurtir be li ser bifikre. Nûnerê Amerîkayê hevanno yani wêneyekî heqeten reşbî negatîf xêz kir. Ez hema gotina wî dawî bikim dest bi nûçiyekî din bikim. Barak ragihand ku tevî xerşkirina trîlyonan dolar û mirina bi sedan hezaran kesan Washingtonê bi destî vala ji Iraqê derketiye. Washington yani Amerîka Iraq terîkandiye destvala. Rewşa Iraqê wekî tevliheviya tamaran binav kiriye. Yani komên çekdar ê nêzîkê Îranê movekên dewletê kontrol kirine, hikûmeta navendî ya Sudanî aniha ne hikûmdar e. Tom Barak li ser Iraqê got Serokwezîr gelekî baş e Mihemed Şiya Sudanî lê bê hikme desilatariya wî sifir e. Nikare hevpeymaniyê di vê parlamentoyê de pêk bîne. Yani nikare parlamentoyê kontrol bike Sudanî. Pêkhateyên din weke Heştî Şehbî li pêşiya wî astengin. Tehran Iraqê weke beşekî Îranê, weke perçeyekî hegemoniya xwe dibîne. Ev jî tiştekî nû ye. Mesela hêza Amerîkayê tune Iraqê kontrol bike ji ber ku ew dibêjin İran Iraqê kontrol dike. Barak di beşekî din ya axaftina xwe de behsa guherînên li Şamê jî kir. Eşkere kir ku Sûriye û İsraîl wê di demeke nêz de bigêjin peymaneke dîrokî. Barak pesnê rejîma nû ya Ehmed Elşara jî da bawer dike ku serkirdeyetiya nû ya Sûriyê dawî li 5 salên karesatê aniye. We dît diçe kudirê. Pesnê Ehmed Elşara dide ku çeteyekî helê xwe ye û tu marîfetekî wî tune di vê dunyayê de, tu tecrübeyekî wî tune ye. Yani dijminiyê binêrin hevanno. Ez hema viya bi dawî kim jora bêjim, Tom Barak diyar kir ku hikûmeta veguhêz bi temamî hevkarê daxwazê Amerîkayê ye ji bo ku em wan bi İsraîlê ve girê bidin, em çi dixwazin mîna me dike. Binêrin hevan me, ez jwara bêjim. Ev însan Tom Barak çima sextekar e. Hûn Amerîkî ne. Hûn însanekî seküler in. Ne, hûn ne dîndarin, hûn însanekî gayet medenî, modern in, Amerîkayê temsîl dikin, qiravat stûyê wede ye. Tamam? La Rojavayê Kurdistanê tecrübeyekî 14 salan heye. Sekülerizm li wê derê jî heye. Ol, radikalizm tune ye. İdeolojiyeke radikal jî tune ye li wê derê. Geçên Kurdan, jinên Kurdan xwe îspat kirine, gayet modern in. Xwendin û nivîsandina wan di asteyekî cîhanî de ye. Axaftin bi wan dibe, însanên medenî ne, dizanin rabin rûnên. Pergala wan pergalekî radikal demokrasî ye. Milletên li wê derê dikarin xwe îfade bikin. Ecayîb üniversite heye, zanîngeh heye,
şekil û sîma wan mîna însana ye, medenî ne. Mesela hûn Amerîkî ne, hûn tom barak in. Pergalekî bi vî şeklî heye, hûn pesin nadin, rojekî hûn naçin hevdîtina wan jî, rojekî bi rêveberiya xwe ser re hevdîtin pêk nayîne, tenê tişek qesedê re hevdîtin pêk tîne. Ama li keleka din, însanên ku serî însana jê kirine, wezîrî wan ê edaletê di nava kolanê de talîmata kuştina sê jinan daye, dîmen hene. Wekî din ji El-Qaîdê hatine, dijminê Amerîkayê. Ji Daişî hatine, dijminê Amerîkayê. Çi qas ji welatên kevneperest hene, ji wan dera çete hatine kom bûne. Ev tom barakê me sirf ji bo xizmeta dewleta Tirkiye bike, menfaetê dewleta Tirkiye, radibe pestê van koma çete dide. Na ez nikarim bêjim tom barak di mêjî de mîna wan e. Na, di mêjî de ne mîna wan e. Xuya ye durrûye, xuya ye sextekar e. Ya arkadaş tom barak, tu ez zanim tu di mêjiyê xwe de ne mîna wanî. Ez zanim tu însanekî Xristiyanî. Ez zanim tu însanekî gayet modernî. Ez zanim te li Ewropayê xwendiye, tu karsazekî bi nav û dengî, bi hezaran karkerên te hene, te medeniyetî ye. Tu çawa radibî rojava pişkoh dikî wan însanên modern cîhatî, tu radibî pesê wan çeteyan didî, tu dibêjî pergala wan pir baş e. Kaosa pêncî salê dawiyê bi dawî kirine. Çawa dikarî tu çê kuse? Yani vaya süper sextekarî ye. Vaya ne ku ez nabêjim mêjiyê wan mîna wan e. Ne wisa ye. Heta ku tom barak siyaseta xwe negwerîne hevanda, ez bawer nakim ku dewleta Tirkiye di vê pêvajoyê de samîmî ye. Helwesta tom barak girêdayî pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ye. Not bikin derekî. Roja ku tom barak fikrê xwe guherand di derbarê Kurdan de, di derbarê rêveberiya Xweser de filan bêvan, hûn bizanibin ku Tirkiye biryar daye bi Kurdan re samîmî be. Heta tom barak dijminî bike bi vî şeklî, dewleta Tirkiye sextekar e di vê pêvajoyê de. Tom barak ku dewleta Tirk girêdayî hevin. Sedî sed. Ez gîştim ew ê qenatê girêdayî hevin. Qet şüphem tune hevanda. Yani merû ranabe bi vî şeklî naxive hevanda. Enê kesê bersiv daye tom barak, ka em binêrin çi dibêje? Berdevkî Encûmena Niştimanî ya Kurd ya Sûriyê enê kesê Faysal Yusuf bersiv da daxuyaniyê nûnerê taybet ya Amerîkayê tom barak. Tom barak gotibû pergala nenavendîbûn li rojheta navîn û Balkanan bi ser neketiye. Berdevkî enê kesê Faysal Yusuf îro bi daxuyaniyekê diyar kir ku ne nenavendîbûn, navendîbûna tund bûye sedema wêraniyê. Yani merkeziyetçî pergal bûye sedema wêraniyê. Faysal Yusuf destnîşan kir ku mînakên barak ên li ser Iraqê, Yugoslavyayê û Lubnanê rastiyekê bingehîn paşguh dike. Nenavendîbûnê wêranî çê nekiriye. Ev navendîbûna tund ku rejîman heta niha dimeşand, ew bûye sebebê krîzê. Ew bûye sebebê dabeşbûnê. Ew bûye sebeb ku heqê însanan, heqê milletan were bin pêkirin. Faysal Yusuf anî ziman ku wan rejîman, ew rejîmê ku em behs dikin ê berê, merkeziyetçî sîstem, mafên netewî yên gelên herêmê bin pêkirine, heta niha demokrasî red kirine. Yani ev tom barak çawa dikare wan pergalan biparêze, bifikirin. Wan pergalan diparêze. Ew pergalên ku demokrasî red kirine. Yani pergala Saddam diparêze ha. Divê me çima Kurd ji Saddam cuda kiriye. Ya ecayîb tiştin. Mesela berdevkî enê kesê dibêje çareserî pir hêsan e. Ê min van demê dawiyê de daxuyaniyên enê kesê hevan û kêfam jê re tê. Em dibînin ku ji dewleta Tirkiye heqeten qutbî ye. İnsanên ku pesnê siyaseta dewleta Tirkiye bide weke tom barak girêdayî wan e. Enê kesê aniha girêdayî dewleta Tirkiyeyê ne. Merû dibîne ku ji wan qetiya ye. Pir baş e. Çareserî hêsan e dibêje. Demokrasî, nenavendîbûn, bi hêzkirina gelan ji bo rêvebirina karûbarên xwe. Yani millet bi xwe qirara xwe bide.
Rêveberiya xwe ser çi dixwaze ene kesê jî eynî tiştî dixwaze. Di vê derê de bûne yek. Li ser xêrê be ez heqeten pîroz dikim. Han rêveberên berê ê ene kesî ku bi dewleta Tirkiye re dixebitin li Stenbolê bîroya wan hebûn, hemî îstîfa kirin ji ene kesê hatin avêtin. Divê miroviya bizanibe. Li navçeya Cizîrê ya Şirnaxê, Bakurê Kurdistanê di şikeftekî de termê kesekî hate dîtin, bûyer li devera gundê Hosorê qewmî, şivanekî li herêmê kesekî di şikeftê de dirêjkirî, mirî dîtiye. Şivan dibîne li cem wî kesî bi vir heye, bêr heye, jeneratörekê heye, li tişmişta gere ye. Agahî daye cendirmeyan li ser agahdarkirinê tîmên tenduristiyê cendirme, tîmên Afadê çûne cihê herêmê li hemberî gaza jarî cilên taybet li xwe kirine. Ev tîmên diçin wê rizgar dikin bi amûrên pîvanê di şikeftê de lêkolîn hatiye kirin li hember gazê tedbîr girtine. Di encama lêkolînê de li cihê ku 2 metre kûr kolan hatiye çêkirin, li wê derê cenazeyê kesekî hatiye dîtin. Guman heye ku gaza jarî be, ew kes ji ber gaza jeneratörê jarî bûye, miriye. Yan jî gaza ku ji wê çalê derketiye ew jî mümkün e. Tîmên tenduristiyê termê wî kesî ji bo otopsî birin nexweşxaneya Şirnaxê. Bi vî şiklî ye. Hevando peyama Rêzdar Selhedîn Demirtaş heye. Ez heta wî ji we re nexwînim we rihet bernadim. Selhedîn Demirtaş peyamekî şand konferansa Stenbolê re. Hevserokên berê yê HDP ên dîlgirtî Selhedîn Demirtaş û Figen Yüksekdağ ji konferansa aştî û civaka demokratîk a navnetewî re peyam şandin. Figen Yüksekdağ hêviyên xwe yên ji bo aştî tîne ziman, Selhedîn Demirtaş peyamekî hê dirêjtir nivîsandiye. Dibêje polîtikayên şer û otorîteyê înkarê newhekeviyê pêş dixe, bi xwe re talankirin, wêrankirin û xirabkirinê tîne. Ne tenê erdnîgariya me, coğrafya me, vîjdanê me jî birîndar kiriye. Aştî ne tenê berdana çekan û bêdenkirina çekan e. Aştî bi edaletê, bi azadiyê, bi wekeviyê û bi jiyaneke bi rûmet ancak mümkün e. Aştî bi hîskirina Kurd, Tirk, Ereb, Ermenî, Sünnî hemû baweriyan avê axê mümkün e. Divê her kes xwewekî hemolatiyekî azad li ser vê coğrafyayê, li ser vê erdê hîs bike, karibe baweyekî aram bijî. Civaka demokratîk jî ne bi tirsê, fikar, endîşe, bi zextan pêş dikeve. Civaka demokratîk bi tevlîbûna demokratîk, bawerî, vîna azad bi hev re jiyana hemû nasnameyan ancak mümkün e. Ne tenê zimanek, ne tenê çand, bawerî, nijadek. Divê hemû cudahî, reng, bawerî, nasname wekhev û azad bi hev re karibin bijîn. Li gorî wê watê sekna wêrek, biryar a bi Rêz Abdullah Öcalan pir bi qîmet e, watedar e. Xwezî ev pêşdarzî yani ev pêşhikûmî bihata rakirin. Bi Rêz Abdullah Öcalan karibiye raste rast bi civakê re bihata cemhebûdû, bi civakê re biaxifiya. Ez bawer dikim wê demê we hemû endîşe, fikarên milletên Tirkiyê hêrsa hemû kesan bitefiya. Çareseriya demokratîk, diyaloga aştiyane ji bo me tevan pir bi qîmet e. Divê Tirkiye êdî ne bi polîtikayên înkar, cudakarî, wêdekirin, tune hesibandinê birêve bibe. Divê Tirkiye êdî bi polîtikayên demokrasiyê, bi polîtikayên aştiya civakî û serdestiya hiqûqê were birêve birin. Divê bi jiyana hevpar û wekhev were birêve birin. Herî dawiyê vê yekê dibêje Selhedîn Demirtaş hevano. Ji bo me hemiyan aştî mümkün e. Demokrasî mümkün e. Welatekî wekhev azad bi hev re jiyan mümkün e. Ji bo vê yekê divê em tekoşîna xwe bê rawestan bidomînin. Ez we hemiyan bi hezkirin rêzdarî silav dikim, hemû kesên ku keda wan heye divê konferansê de em we pîroz dikin dibêje Selhedîn Demirtaş. Ev jî tiştekî bi vî şiklî ye. Gava din min nûçeyekî dît pir êşiyam hevano. Welatiyekî bi navê MS ji Efrînê dagirkiriye. Ji ber ku ji aliyê çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye ve zemanê xwe de hatibû îşkencekirin, jiyana xwe ji dest daye. Ji malbatê re em sersaxî dixwazin. Hêzên îşkencekar yên girêdayî dewleta Tirkiye em şermezar dikin. Welatiyê bi navê MS piştî ku çekdarên dewleta Tirk ew îşkence kirin, tenduristiya wî xirab bû, herî dawiyê jî jiyana xwe ji dest da. 40 sal ye ev însanê me.
Sê zarokê wî hene. Di yekê Kanûna 2024 de ji aliyê çekdarên dewleta Tirkiye ve hatıbû revandin, nêzî 2 mehan di îşkenceyê de mabû. Tiştekî wisa tê bîra min. Li gorî rapora doktoran li Helebê ji ber îşkenceyê gelek nexweşî li gel wî peyda bûne. Di ser de jî tiliyê lingî wî birîbûn. İşkence lê hatibû kirin. Qet nekevin nava meseleyan. Ez bawer dikim ew mesele hat bîra min. Ew kes birin Helebê. Hafıza xwe jî wan dekiribû. İnsanan jî nas nedikir. Ew kes birin Helebê. Şêx Mexsûd yan jî Eşrefiye li wan dira hat bicihîkirin. Li wê derê bû. Hevan no. Ez dixwazim bînim bîra we. Ez dixwazim ji we re spas bikim. Malavahiyê li we bikim. Yan jî bidim we. Ji ber eleqeya we ji bo kanala me her hebin. Eger hûn bibin abone kêfxweş dibim. Eger hûn nebin abone nexweş e. Ama dîsa jî mala we ava. Ji bilî abonetiyê hûn bibin endam pir baş e. Endametî linkeke ye li kêleka fotrafê min di rûpela serekê ya YouTube'a min de fotrafê min heye. Li kêlekê linkeke ye hûn pê lê dikin li gorî îmkanê xwe hûn dibin endam. Vaya pir baş e ji bo em bikaribin ekîba me a kanala Bedran Dere hinekî bixin nava hereketê. Yani aktif bikin ekîba me ji bo bikaribe li Bakurê Kurdistanê Rojava Kurdistanê bixebite ev mihîm e. Ez dibêjim di vê çarçovê de em bikaribin hinek bi hev re bixebitin baş dibe. Wekî din min çi ji bîr ket? Tiştekî ji bîr bikim tune ye ji ber ku êvarê car din em bültenek çê dikin. Saet 21 de. Saet di 21 li gorî saeta Ewropê em ji we re bültenekî têr û tijî amade dikin. Yan jî şîrov e. Fiq nake. Ama ez dibînim kêfa hevala ji şîrovê min re tên. Tamam yani ez jî ez hêvî dikim ew derdorên ku ez wan rexne dikim dilê xwe ji min negirin ez mecbûrim. Ez mecbûrim rexne bikim. Do rexneyê min li ser televizyonên Kurdan ê ku Tirkî weşanê dikin li ser wan hebûn. Heval biçin temaşe bikin baş dibe. Ez hinek tûj rexne dikim carinan. Bila tûj be. Ne mesele ye. Divê merû carinan tûj hewûdû rexne bike, hewûdû bêşîne. Wisa nebe em pêş nakevin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş evanna.